Çima ere ji bo lîseya PDK'ya hejmara Sadî Not û Mesrûr Barzanî. Di 20 Cotmehê da hilbijartinên Parlamentoya Kurdistanê tên darxistin. Her kesekî ku dişe ser sindoqê dibe bizane ku Kurdistan ne welatekî Skandinavyayê ye. Ji ber ku Kurdistan li nav tangasiya Rojhilata navîn de hewl dide li ser piyan bimîne û di nav ertnîkariyekê de ye ku ji aliyê dagirkeran ve hatiye dorpêşkirin û şer berdewam e. Ji ber vê yekê di hilbijartinan de ne ji bo gotinên xweşik, sozên romantîk û kesayetînên nepixandî. Lêbelê divê deng ji bo hêzeke bi tecrübe, bi hêz û îspatkirê bêdayîn ku bi rastî dikare Kurdan ji agirê Rojhilata navîn rizgar bike. Çi hûn alîgiriyê PDK bin an jî na, hûn ê bibînin ku aliyê ku di navbera didanên Bexda û Tehranê de naê perçiqandin wek dîplomatekî li ser maseyê rûdine û danûsandinê dike û teslîm nabe, ew lîsteya PDK ye ku Mesrûr Barzanî serkêşiya wê dike. Ere ji bo lîsteya hejmara Sadî Not ji ber ku ev lîsteya tevgera Barzanî ye. Ev lîste helwesta Kurdistanî û daxwaza azadiyê ye ku ji Ehmedê Xanî heta Şêx Ebeydillahê Nehrî û ji wan derbasî Barzaniyan bûye. Ji ber ku ev lîste helwest û tecrübeya tevgerekê siyasî ye ku li dijî peymana Lozanê ya ku Kurd parçekirine rabûye û ew peyman red kiriye. Dengdana ji bo vê lîsteyê dengdana ji bo Kurdistanî bûnê ye. PDK divê hilbijartinê de ne tenê bi partiyên siyasî re hevrikê dike. Ew bi hêzên dagirker ên ku piştgiriya wan partiyan dikin û bi peymankaran re ku di eniya dijî Kurd de ne hevrikê dike. Ew bi rejima Şîaya Bexdayê ya ku dixwaze statuya Kurdistanê teng bike û heta wê ji holê rakew û şîna Kurdistanbûnê, Iraqbûnê bisepîne hevrikê dike. Ew bi bêedaletiyê Dadgeha Federala Iraqê re ya ku sîstema hilbijartinê guharan ji bo hêza PDK bişkêne re hevrikê dike. Ew bi hewldanên dewleta Îranê re ku Bafil Talebanî dixemilînin û li ser Kurdan disepînin re hevrikê dike. Ew bi medyaya PKK ya li Stenbolê re ku dixwaze li gorî ajendaya dewleta Kur a Tirkiyeyê Kurdan bike dijminê Barzaniyan re hevrikê dike. Ew bi partiyên bi navê İslamî ku bi piştgiriya Îran û Tirkiye olê îstismar dikin da ku nasnameya Netewiya Kurda lawaz bikin re hevrikê dike. Ew bi Şahswar û Bafir re ku ji aliyê lobiyên diş Kurd yên herêmî û yên rojavayî ve tên biriqandin re hevrikê dike. Lê binêrin, li pişt hemûyan hêzek heye ku ji Kurdistanê hez nake. Sedemên ku Sadam 8,000 Barzanî bi saxî bin erd kirin çi bûn? Îro jî sedemên dijberiya dagirkeran an li hemberî Barzaniyan heman sedemin. Ji ber ku di 105 salên dawiyê de bênaber di tekoşîna serxwebûna Kurdistanê de rol lêîstina û niha jî di Kurdistanê de alaya serxwebûnxwaz û azadîxwaz Barzanî hildigirin û hêza wan heye ku vê alayê hêj bilind bikin. Eger partiyên din îro behsa Kurdistanê dikin sedema wê hebûna PDK ye. Eger PDK tune be ew ê bêyî ku bibêjin Kurdistan xwe teslîmî Bexdayê bikin. Ji ber vê yekê her kesekî ku li dijî Iraqbûna Kurdistanê ye û azadîxwaz e çi layengirê PDK be çi nebe divê dengê xwe bide lîsteya Sadî Not. Çi hûn di sozên PDK bin an jî nebin. Eger hûn dixwazin zarokên we di Kurdistaneke modern, aram û ewletir da bijîn, divê hûn piştgiriya lîsteya Sadî Not an ku Mesrûr Barzanî bikin. Mesrûr Barzanî nûnerê modern ê tevgera Barzanî ye ku dîroka wê ji 103 serbaz dibe. Hikûmeta Mesrûr Barzanî di mercên dijwar da hat serkar. Lê bişîriya xwe ya dîplomatîk piştî dagirkirina Kerkûkê axa mirî ya li ser Kurdistanê rakir û Kurd ber bi pêşerojeke ronak bibir. Di dema Serokwezîriya wî da Bexdayê wek rêbazeke şerê taybet mûçe birîn û xwaz bi tevgereke hundirîn hikûmetê teslîm bigire lê bi ser nekevt. Partiyên kirêgirtî wek PKK neh pêşmerge şehîd kirin. Bazarên Hewlêrê dohokê şewitandin lê dîsa bi ser neketin. Yeneke gelek caran wekî şantaj xwe ji hikûmetê vekêşiya û hewl da karin hikûmetê asteng bike. Lê dîsa jî bi ser neket. Îranê gelek caran bi mûşekan li Hewlêr xist. Lê dîsa jî nikarîbûn Mesrûr Barzanî bînin ser xeta xwe. Mesrûr Barzanî dorpêşkirina li ser partiya xwe, hikûmeta xwe û xwedît û tevî hemû provokasyonan bi nêzîkatiyekê hişmet nîşan da ku ew dewletmedarekî ciddî ye ku nakeve davika dijminan. Bi pêngavên dîplomatîk hikûmeta Hewlêrê vejan
وی دست به آواکرنا سیستمک لسر بنگاه چاندنی و هلبرینا برهم خوجهی کرو لکردستان شورش آبوریا ملی کر. سیستمک بهز آب بنگهین و پرگالا و گوهاستن ری و بانا آوا کر. جکیجان عالی و دخوازم بنیرن ده پیش روژا دجوار دا کسی کود دکاره بر پرسیاریا و حکمتی هل ده مسرور بارزانیه. او ته گوتن کود دما مروف در روباریا در باز دبه نه هوجه حزب گوهره. دبیر روشیه ایریش و شر دا جی حکمت نای گوهارتن. جبر ویه که هر کسی که کل ولاتی خوب پیش روژا خود فکره چه اندامی پدکی به چه نبه دبی دنگی خوب بده لیسته یا پدکی یا هجمارا صد و نوت کم مسرور بارزانی پیشنگی یا ویدی که لیستا آبادانی، لیستا خوراگیری، لیستا خانه چماندنی و لیستا پیش روژه که آزاد بو خاک و نشتمان